Kîjan qazî? Abi duruma heywan ji vir û çiro berê ana hinek ferqli ye. Tê firotan piyasa baş e. Yalnız öncelikle mesela di meydana me da bütün Türkiye genel îro tu bigerî meydana fena meydana Mûşê boş beraday tune ye. Zanî meydana Mûşê sahipsiz e, xwe yê tune ye. Zanî. Hayvan pazarı ki dixwazin. Hayvan pazarı tune. Hayvan pazarı me tune, millet perişan ha binî. Herkese gidecek. Pazarı yoktur. Millet gelmiyor. Müşta Durma heywan elhamdülillah niha baş e bre ezîz. Em bêjin du me ewiltir niha anê nêrdese %30 farqa wê heye. Em bêjin heywanê ku bi 120 ça îro 220 heywanê bi 60 ça îro 800 850 yani geleca heywanê elhamdülillah niha baş e. Şu an piyasayı da heye. Yani millet dibêje na piyasaya tune falan şu bu mesela heye. Destê her kesî de jî heywan heye. Yeterince heye. Zani erge der nexin ayrı qoniye yalnız hayvan tê firotna. Hayvan baş e. Li vir û çi rûberê ji heywanekî de nêrde baxarsa 500 milyon 600 milyon ferq dike. Zani. A Ew jotê berxa me ki ewil ê miya ê berxa bizina 400 500 600 ana miya rat yani ne sedi milyarek milyar berxê rat heya milyar sedi milyar 200 terin. O peda mal durum kaşı yalnız hayvan pazarı ya muşetun heye millet kez nayvra.